Girtina buwarên kar û rewşa xerab nebû sedem li ber projeyên xelkên Rojavayê Kurdistanê. Bavê Mihyedîn welatiyekî ji Rojavayê Kurdistanê ye li bajarê Dêrika Hemko dimîne ku yekemîn kes karê şûştingeha berrikan li Dêrika Hemko amade kiriye. بیا امکانیات me ضعیف بی وضعی me niha gerek tiş destê me derkevin em dikin û gerek tişt em dikin û ew tiştê em pêk tînin jî edenê em pêk tînin edenê sibikin yanî berê gotine nîvê meelimtiyê ede yê me em dikarin bêjim sêr bê meelimtiya ede bes edê me jî mal elim edê me kê min werê jî em dikarin tiştekî bîrengê henê bidin. Bavê Mihyedîn her wiha dibêje anîna amêran ji dervê welat gelek zehmet e û pir buha ye. Ji ber vê yekê ew bêçare bûn ku amêran li ser distên xwe dirûst bikin. Bi alîkariya min û Mihyedîn me tev de alîkariya hev kir mekarî em wê darê çêkin bê aqlê bê kompyûterê. Hemî ser mebdeyê konduktora û hesasata û muqit zemeniya û hewedî çawa tê xuyakirin çawa şixulê nefsê mebdeyê xesala otomatîk. Bavê Mihyedîn hesinkar e û di karê hesinkariyê de jî zane ye ku bi alîkariya herdû kurên xwe gelek amêrên şûştingeha berrikan û amêrên taybet ji bo şûştingeha betaniyan û ziwakirina we li ser destên xwe dirûst kirine. Min û Mihyê çêkiriye yanî kesê tê de şixulî necar tê de şixuliye û memarçî şixuliye ew jî me dikariye em çêkin wext me re nebî û yê teya jê wir de kesekî dî neşixuliye. Jê em ê vê dê dest pê bikin ev bîr e wek şelalek ye ev tê xetasê wê dînamoyê wê hene av dibê dêre dikeve dibê dervê de tê bêdê dîsa vedgerîne ava xwe dibê banî tînî wek şelalekî salonê de ev hemî tênê romaniyê ye ev ê jî tênê romaniyê ye. Her wek bavê Mihyedîn zarokên wî jîr û zanebûna xwe ji bavê xwe wergirtine. Mihyedîn li gel bavê xwe elektrîka mala xwe û endizyariya wê bi rengekî rêk û pêk dirûst kirine. Yani niha ez xwe mexselê de kar dikim û wekî dî yani alî kehraba de ez gelekî dixwazim tê de bişixulim xaseten înû tehekûm alî bê înû mesela qismê alî û tewsîlata we ez tê de gelkî hijê dikim ez tê de bişixulim û malûmatê xwe wek divê jî ez bêhtir alî YouTubeê we ve ez xwe re cana fikirin cimir dibin ez YouTubeê dikişînim. Bavê Mihyedîn bi jîr û zanebûna xwe karîbû derfetên kar yên cuda cuda ji bo xwe û malbata xwe dabîn bike û rewşa xwe baştir bike û projeyên xwe birêve bibe. Tev jî nacih derketin û niha dişixulê û em sicada jî dişûn em beraç dişûn em betaniya dişûn ziwa dikin yanî me xizmetekî ji bajarê xwe re kir me got em dixwazin tiştekî nû em bînin bajêr de wî îslûbê kevin em hilînin ew tişt tewfîqa Xwedê me karî em pêk bînin